Hêzên herêmî diyar e hê ji xewna xwe ya berê şiyar nebûne û çiqa doza kurdî li cihekî bel dibe, ew jî hewldanê hildana darê xwe yê zorê û sitemkariyê seranserî wan dihejîne. Hêzên dewleta Tirk li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê gor Encumena Kurdî dibîne ji ber birîna destwerdana wa di rejîm û şoreşa Sûrî de ye. Ji bo hatina hêzên Tirkî li ser hudûdê Rojava metirsîkî didê mentîqê. Belê girîng tiştekî gelekî danostan ehemiyeteke mezin e ji sewra Sûrî di mentîqê de ji Tirkiye re dirêjahî destek dirêjahî tê de heye naxwazê rêbarên li ber bêne astengkirin. Endama Komîta Navendî di partî de dibîne, ev kiryar di têvajoya peydakirina fişarekî de ne, Tirkiye têkilheviyê di siyaseta xwe ya navxweyî û ya derve de de dike. Kiryarên Tirkiyê her tê babetê fişarê li ser qediya Kurdî bikî, ji ber ew tiştê dibêjin ji ber ku em naxwazin desthilata va deverên sînorî bikeve bin destê hêzên Kurdî de, ev jê bir Tê gotin îdîaat ji ber ku heger ne bin destê hêzê kurdî de bê berê mentiqa cografya wê kurdî ye wê mentiqe wê kurdî bê nayê gotin. Belê belgo ew ew dixwaze leystokê bixê nav siyaseta xwe yê daxilî û xaricî de netaîjê întîxabatê wê yê talî xwaze musawama ta bike li ji ber welê vê dixota ke û xwaze mujtemeyê duwelî jî tevlî va dixota bike ji ber biker ekber ekber muktesebat dest xwe ve bîne ji ber ku em zanin sîraa wê pitirîn ji eskerî îro sîraa wê iqtisadî ye xwaze dewletek mezin iqtisadî bide alemê. Tevgera Çaksazî dibêje, heger ev hêz piştevanîk navdewletî be wê rast be, lê eger Tirkiye bi tena xwe bike wê ne erênî be. Tirkiye ev ne tesrîha ewle de. Tirkiye beriya niho jî sanê mewqifê Tirkiye ev mewqifî û beriya niho jî Tirkiye derê naxwaze ey kiyan Kurdî eyrî hêzên Kurdî an îdara Kurdî li ser sînorê wê çêbe Tirkiye eşkere daxî wekin sano em dijî wê ne û taban Tirkiye yanî wa Em dibînin ev ewraq kaxezê dextê ne li dexuyakirin seno Tirkiye nikare iqdam bike ser xetwekê illa bi alîkariya bi hêzên duwelî civata navnetewî û xasten î ev hevbendiya duwelî ya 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 î Daiş de ser sînorê Tirkiye. Tirkiye bê wê nikare ey gav bavêje û bin seha dewleta Tirkî de ey tedexil ey êrîş çêbe taban êma wek tevger em ne pê re nibîn gavik şaş e û xelat e vê em himberî wê bisekinin. Dirûtiya siyasetê gelek cara diyar nabe. Lê dema rast li rastiyê dikeve, hêzên dagirker rûyê wayê rast xuya dibe û çiqat dijminatî di navbera wa de jî hebe, lê derbarî doza Kurd de yek helwest in û hewldanê rakirina dozê ji kokê ve dikin. Lê Kurd jî dibêjin, ew war e lê ne ew buhar e. Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark.